Çiya çiqasî bilind bê wê rê pêkevê. Xwedê yek e lê dergeh hezar in. Ev gotinê pêşiyan. Dem baş temaşvan me yê ezîz, silav û hurmet. Her kesî niha li me temaşe dikê. Em niha li başûrê bajarê Kobanê bi 17 kîlometr em li gundê Ziravikê ne. Vê heftê jî ax welat me got em ê gundê Ziravikê nas bikin. Dê kerem kin em bi hev re derbasî gund bibin. Dema şivanê me gera me li gundê Ziravikê. Lê di gundê Ziravikê de jî malekî gelekî tê naskirin bi çêkirina penêr. Ev nêzî 40 salî ne. Gelekî naskirî ne. Niha em li wir ne jêr dibêjin mala mixtêr. Ne mala mixtêr. Merhaba ji we re. Ehla sehla. Sax bin çawa ne? Elhamdulillah. Em te nas bikin? Nevî min Melike. Te bûka malê? Na ev jina malê me erî ez. Te bûka malê? Erî. Ne? Erî. Tu bi xwe ji gundî jî? Erî. Ne? Baş e. Te em te jî nas bikin? Nevê min jî Nisrîn ez qîza malê me. Qîza malê? Ê herî di mal de penêr xweş çêkirî kî bû ji mal de? Tu bû? Berê Xwezwa te bû? Na berê hêwiya min bû. Wê pêş min de erî pêş min de çêdikir wê. Hewî dema dibe bi hewî çiqas zehmet e ne nav. Na ne zehmet e. Ne zehmet e. Na. Ne zehmet e. Di malê de herî destpêkê kî çêkirî kî bû? Wê çêdikir berî min de erî. Ji 40 salî de? Erî wê berê çêdikir. Navê xwe çi ye? Medîne. Medîne. Li mal e? Erî. Ew jî li mal e? Erî ew niha ne li vir e. Li mal e eyn li mal e bes niha ne li vir e. Ne na na hazir e. Sirafê me jî bû wê. Yani yekemîn wê penêr çêkir Erî. û dû re te çêkir. Dû re ji min çêkir. Ew niha nikanê ez çêdikim. Û tu? Ez jî wê re dibim alîkar bes pê yanî pê re didoşim û pê re em wextê girê didin ke bidoşin ez pê re dibim alîkar. Bes wekî dî ne ez nizanim pê yanî. Ez tişkî nitapirim. Na ev li kirek te Ew çi ye? Voya ev ya cereva dema şerê DAIŞ, DAIŞ vana da vîtna me ê me jî çêkir em gulan tê de diçînin bînê rih wek rihekê em tê de me çandiye. Ka ji bo temaşevan e. Temaşevanê me me re bin binirin. Ev dema em bêjin 2014 dema şerê li ser Kobanê bûye. Ji xwe qehremantiya Kobanê em bêjin yanî dinya deng da. Yek ev bûn Bi vana dihavetin miletê Kobanê, DAIŞ. Lê niha jî miletê me tê de gul tê de çandine. Yani rihek dîsa xistine em bêjin ew muayîna davêtin miletê me. Binin xistine çawa çêkirine. Ji bo ji bo tu cara ji bîr nebe û ji xwe nayê ji bîr kirin jî em bêjin. Em car di werin ba we. We got 40 sal e wî penêr çêdikin. Erî. Wîn her rû penêrê we heye? Erî. Ne? Erî mehê dikibî mehê ya sisiyan de berî îdî nîrîz de em çêdikin hetanî talî payîzê em çêdikin penêr. Biharê. Biharê gî çêdikin. Ne? Wîn biharê çêdikin. Ana em de me em ê jî niha de em de meha pênca dane. Erî. Ne? Heya çi wext wîn ê çêkin? Hetanî mehê dehan em çêdikin. Heya em bêjin payîzê. Erê. Bahar, havîn, heya payîzê wîn ê çêbike. Erê. Wîn dema çêdikin yani piraniyê tu hewiyê xwe ve. Erê. Ne? Erê. Wî rojê çend kîlo çêdikin? Walla berê dewarê me yî pir bû, me rûyê digihîşte 25 kîlyon, 30 kîloyî. Ê niha me dewar kêm kiriye, hindik e, niha hindik bûye. Yani berê pir bû, niha wîn hindik çêdike. Erê. Kesayetên mişterî, em bêjin ê ji we dikirin kî ne? Ê ji me dikirin, miletê Kobanê, malê Kobanê tên ji me dikirin, ê gund dikirin, ê kêk û penîrê me xwarî tên ji me dikirin, tim dikirin. Na em bêjin di gund de her kes penîrê xwe bi xwe çênake. Ê mal heye dewarê xwe tune, mal heye heye. Ê mal dewarê xwe heye bi xwe çêdikin, ê dewarê xwe tune yî tên dikirin, ji me dikirin yanî çêdikin. Dikirin ê ewîn. Em ji malê xwe re çêdikin. Û mersele ku kesî me yî li deran bê em dişîne şimal Iraqê ji wan re çêdikin. Ji ku? Qîzê me li wir in, miletê me li wir heye em ji wan re dişînin em çêdikin ji wan re dişînin. Xwe em vê re çêdikin. Penêrê we xweş e? Erê. Ne? Walla xweş e, xorî xweş e. Na gelek bi penêr tê naskirin ne? Erê. Na bi rastî jî temaşevanê me di her herêmekê de em bêjin însan hene bi tiştan tê naskirin. Niha dema dibêjin Amûdê dibêjin mala qirma. Mastê mala qirma dibê gelekî xweş e. Lê em bêjin li Kobanê jî behsa we dikin. Ne? Belkî gelek gelek hinek din jî hene. Mesela însanan din jî hene. Penêrê wan jî xweş ne. Ji xwe em ê karibin serdana wan hemiya bikin. Lê em bêjin pir pesna penêrê we didin. Çi ferq bû em bêjin penêrê we û penêrê din heye? Ême em yanî şaba we rind e yanî alem ke yanî cem e birê ye cî xwarê dibêjin xweş e yanî şaba we xeyrî îdînê ye dibêjin. He. Û sebî ji ber wanî tên dibin dorin cem e. Erê. Yani dibêjin şebab yani roj min temaşevan zanibe yani dibêjin herî baş yani. Gotina şebab li Kobanê yani baş e. Ne? He. Yani em bêjin niha ferq cudabûna penêrê te tu çê dikî wê din çi ye? Eyne yek ye cem te? Cem gî yek e bes î honî ku dibêj me dikire dî penîrî wê xweş e mersele navê qulek pak e. Pak e gemar tîtinê penîr hê gî toz vêr dikevî kî gemar vêr dikevî kî hê qu dibê qulek dibî î wê xweş e. Yani dema dibê qulek yani çi em em bêjin şîr kevin e? Na ku dibê qulek yan ji germê dibê yan paçê wan va paçê hana tê çêdikin nakelînin pak nakin paç tirş dibin. Tamî tirşayî tama cî de şîrê xwe ve cî de tirş dibe. Em dixwazin tecrübê xwe tu bêjê. Mesela em bêjin niha kesên me temaşe dike penêrê xwe çawa çêkê? Ka rêya wê bêjin. Bila ji bo her kes te temaşe dike ew zanibe. Destpêkê tu çi dikî, pişta tu çi dikî? Em şîrê xwe tîn dikine tençikê sefî dikin diporzinin. Em pê re mersele dermîn tîn tûza xwe heye tûzê dikin yekî. Pê re piştî nîv saetekê em li hev dixin dimînê qondî saetekê dimînê û em dikine poçan dêlînin. Giranî didine ser poçê xwe jî rûbirû em dişûn dikelînin. Dikelînin pak dikin dieqimînin. Û war got tiştek nabe. Taban ki porzin û poçan rûbirû pêne bêne şitine yanî bêne kelandine. Her rû gerek were şuştin. Erî bê kelandin. Kelandinê ji lemê Kelandinê. Erî toy tê û ewê de bê kelandin. Ji bar dikim her kes we nas kir çawa çêdike ne? Ji bo her kes penêrê xwe xweş ik. Çawa? Havînê çay ku dinê pir germ dibe sebî ku nebe qalik em qalibek bûz jî dikin êkê sebî biqerime. Bûz dixin nav penêr. Erê neb şîr. Nav şîr. Sebî nebe qalik. Sebî biqerime nebe qalik. Ha, dema germ dibe jev dikeve ne? Erê. Ku germ dibe cî de penîr temo şîrê xwe ve tirş dibe. Em bûzê dikine nêv heyçikî diqerimê pê re em dermanê xwe dikin yekî sebî nebe qulik. Na ev penêre we we firotî lê hûn ê bifroşin vay. Vî me va na me hîn nefirotî yanî elmuhim em dikine. Berê me şinek on soz dayî me em jê dikine. Erê. Û ev jî? Û ew jî em kîn ser de hûr kin çêkine gîn nêv hev de. Xwe jî me berê kelandî kirî bîdone. Heh. Wîn di kelîn jî wek din jî difroşin ne? Erê. Îsal penêr çawa yani bi çiqasî niha difroşin? Walla niha bi 35 an difroşin. Îsal biha kîlo. Kîlo 35 an. Berê me bi 30 dikir niha 35 an em haliyan difroşine. Li her cigî 35 e li tenê cem we? Li walla nizam ol cem Kobanî ku ji to darê li cem me jî em dibê wergonî yanî hesebî ku biha bibe û erzan bibe. Baş e em gelek spasiya we dike mala we ava be. Gelek spas saeta we xweş. Girê min bi halê wan tê heta kengî bimînin di xewê de. Kurdo bes e bîbextî û nezanî, heger tu bixwazî û nexwazî em ketin vê şoreşê de. Bibe wek Kawayê Hesinkar û Dewrêşê Evdî rake şûr û mertalê û pêş de. Rake heyfa, heyf û tola wan şêran wek Evîsta û Arîn û Zîlan. Wan canê xwe yê delal da ji bo qîret û namûsê di vê rê de. Îdî bes e nezanî û sistî ji me de. Çê nabe em bixin nistê kesa û Xwedê de. Dest bi hev din ji dil de bi yek bin heta kengî em ê bimînin di vê qehr û hiznê de. Were em bimeşin ser rêka şehîdan, xûnê birjinîn ji ber wê kedê de. Em serî hildin û yek bin em biçin ber bi serkeftinê û azadiyê de ku em bistînin Kurdistana xwe yî delal ji destê dijminê hov û bi gemar. Ku em bistînin Kurdistana xwe yî delal ji destê dijminê hov û bi gemar ku em derkevin ji vê qehr û hiznê de. Heyf û keda giran xistê wan şêran wek mezlûm û egît û canfîda û behdînan. Çê nabe ku em berdin bi wê lê de, çê nabe ku em berdin bi wê lê de. Xwey bijî ji te re. Serkeftin be. Ev helbest li te nivîsandî. Gelek helbestê te hene. Erê. Çiqa temaşevanên me xa gera me li gundê Ziravikê lê em hatine ba helbestvanê em bêjin gundê Ziravikê ne. Başqeyê te kes helbestvan neye? Na. Tune. Ne. Diya Dî. Diya Dîn. Ne. Diya Dîn İbrahim. İbrahim. Ev kê nav li te kir ev? Wellahî bavê min ê li min kir. Sax e? Na çû rehmetê Xwedê rehma xwe li Rehma Xwedê lê bê. Rehma li miriyê we bê erê wela. Çiqa te helbestvan e. Dayika te em bêjin Tekirma dibêjê. Keçika te Necah ew jî em bêjin ser çanda kurdî dinivîsînê. Ekîd erê erê ekîd. Hevjîna te çiqa aza te Emîne tu jî tiştî dibêjê? Pir ser xora malê bî. Ka kerem ke. Divê de pale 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 biçinin xelas kin herine male Palî hatin diçinin xelas kin herine male. Ev we dema paleyê de digot ne maşallah hemî di mal de em ê baş em ê jî di huner de dixebitin. Çend zarokê we hene? Wellahî çar kurik û du keçik hene. Du keçik ne? Şeş erê şeş. Necaha û Nêvîn. Nêvîn jî ew jî hevala me ye. Hem şêwekar e hem jî rojnamevan e. Ne? Belê. Em werin ba te jî. Bi xwe tu jî di beşê kurdî de em bêjin tu hin zangehê dixwînî. Erê. Ne? Erê Û em bêjin tu ser çanda taybet Kobanê tu dinivîsînî. Tu di ku dere dinivîsînî? Erê niha derbarê nivîsandina min de ez ji xwe çîrokan dinivîsînim. Û derbarê helbestê de hinekî hewldanê min hene ez dinivîsînim. Lê ez nikarim bêjin tam helbest in, ez dikarim bê tenê hewldan in. Kesê zana ez rabena wan jî dikim. Yanî nêrînê wan derbarê helbestê xwe de dibim. Bavê min jî ji xwe ez dema tiştekî dinivîsînim ez rabenê dikim ka heta kîjan astê baş e. Derbarê wê yekê de jî ji min re tîbîniyan dibêje yanî Kurda şaşetî hene, Kurda serrast bikim, Kurda hîn xwe pêş bixim. Û û derbarê nivîsê de bêhtir hezkirina min folklorê re heye ku ez tiştê folklorî em bêjin qeyd bikim û binivîsînim, bi pirtûk kim. Ji xwe yanî hîn ti em bibêjin ti pirtûk û ti derbarê folklorê de ti pirtûk dernexistine lê ez hewl didim û ez em bêjim qeyd dikim tiştê kevin. Çiqa te carekê li ser bernama xwe jî te nivîsandibû. Erê, Ne? erê. Ça, çi bala te kişand te het li ser bernama me tişkî binivîsînî? Erê, niha ji xwe te dî ez sala çarem im li zanîngehê dixwînim. Tezê min e derçûnê jî li ser dengbêjiya jinan ya herêma Kobanê ye. Min yanî ez ji xwe bernameyê dişopînim jî dema ku min bername dişopand dengbêjiyê jinan min tê de didî û çi tiştê folklorî min tê de didî zêdetir bala min kişand yanî gelekî min got baş e. Yanî te dî bername ax û welat em bibêjin bi demê re diçê û her wiha yanî ne tenê Kobanî gundê em bibêjin bajarê dîn yê Rojavayê Kurdistanê jî Çi keresteyên folklorî, çi tiştên folklorî hebin gişkî qeyd dike û bi ji ber wendabûnê em bibêjin diparêze. Lewma jî min dixwest ez balê bikişînim ser û ser em bibêjin nivîseke biçûk binivîsînim. Bi rastî jî yanî spasiya te jî dikim û ji xwe gelek însana jî nivîsandî heta stran em bêjin diyarî me kirine ser bernama xwe la çêkirine spasiya wan yek bi yek dikim. Em dixwazin tu ji me re tişkî bêjî, helbest bê, çi bê em dixwazin tişkî ji te bîsin. Niha helbest min te ezber nekin. Te ezber nekin. Erê. Piraniya te mijarê dinivîsînê ser çi ye? Niha destan, min destanekî nivîsandiye. Ji xwe min got, min got dengbêjiya jinan jî ew kilamê ku jin dibêjin ez niha teza min li ser e dinivîsînim. Her wiha ser bi wêjan dinivîsînim. Erê. Tu hewl dibî bikî pirtûk van? Erê. Ji xwe min destan nivîsandî, destanî ku min nivîsandî bi navê Salih û Kejê ye. Min qedandiye. Salih û Kejê kî ne? Erê, Salih û Kejê em bibêjin serpêhatiyeke li Bakurê Kurdistanê qewimiye. Kijan bajarê? Li bajarê em bibêjin vê re dibêjin gundê Tilfîdanê. Erê, gundê Tilfîdanê. Baş e. Şala em hêvî dikin tu pirtûkê çêbikî û tu diyarî bernama xwe jî bikî. Erê. Em jî hêvî dikin ji xwe xebatên vî rengî pirtir bibin û û kesê vî rengî jî pirtir bibin û hewl bidin jî yanî tiştên me yê kevin ji ber wendabûnê biparêzin. Te dî pîr û kalên me ji xwe tiştên zêrîn û gencîneyên zêrîn li ba wan hene. Yanî Piştî temenekî dirêj guherin ser dilovaniya Xwedê tiştên me û zêrê me û gencîneya me giştî bi wan re darê û yek ji em bibêjin bernameya herî girîng ax û welat e ku va tiştî em dibêjin dikarin bêjin diparêzê û her wiha em dikarin bêjin çand û huner jî heye hinekî derbarê vê yekê de tiştê me yê kevn deşîfre dike û ji ber wendabûnê diparêzê. Baş, gelek spasiyê te dikim. Çiqa bi rima xwe ji destpêka şoreşê de heya niha em bêjin bû 13 sal. Yani em bêjin li sê perçe Kurdistanê jî em gerîn û bernama herî yekemî li ser gunda zata a xwelet bû. Gelek spas dikim. Em hem cem dayikê jî em werin cem ka tê ji me re çi bêjê? Yadê Mewlîde. Tu tekirmay jî dibêjê û tu em bêjin gotinê pêşiya jî dibêjê. Çiqa Mistefa jî dengê wî xweş e. Ew jî kêlek te ye. Gotinê têsiyan. Ê wela têsiyan na na jinê nê derê na tala dikir. Na tonzdeh riyan tala cê dikir. Na 25 riyan tala genim dikir. Na ceh dikire gidîş. Na genim dikir na rewaqe. Na ku du riyan jin dawir na talê divê destê nedîşin. Lê naşt 25 riyan talê cê dikir. Na 25 riyan wê genim dikir. Na dêder dazanî na dikutan. Min deh kurek serê xwe anîn, pênc qîzik anîn. Min li hêlekê derzî li alemê dixistin jinan, li zariyan. Min li hêlekê tixtorê jinan dikir. Te çi tixtorê dikir? Yên tirkê jinan dikir, em dê tirkê jinan. Yanî jin diwelidandin. Li hêlekê min ji te re dêjim. Yanî tu tixtora gund bû? Erê tixtora gund bûm. Li hêlekê min derzî jinan dixistin, li zariyan dixistin. Li hêlekê mirî dişiştin, mirî jî. Cesalet û nerî. Ku tiştek dikete dîrê nixwe derdayekê teletûçkan, navê tişta dîrê derdixist da ser destê xwe dîrê derdixist tiştê kevn e terk dibêjin eno. Min derdixist ta neyr û biçeyekê ez diçûm. Min derdixist dadanî ku tê de fetisî bû ku sax min derdixist. Min dadanî. Dikişandine ser bêderê min cîjeke nû li vir dera wan derdixist. Şehne dihatin êvarê şehnan. Ser nerî diniştin, dîstiriyan, nehekê, hevdê denan nerkutandin, ne cêj derdixist, cêjeke hûnî derdixist, şehne dihat rişima xwe hev û hûnî dînî destan nestir û derî nizan hûnî tê negiştin. Şehne dihat dor dorê wê dêderê rişime dikir, digot belkî kes tiştekî cê rake yan arvanekî xwe rakin yan tiştekî xwe rakin, wargot nerkutan, neçê dikir, Radikirin û êxa jî stokeke xwe dadanî kekê min û stokeke xwe vînê vir derê hane dadanî digot malê ku o kincî ne tên çiwal çer kirine ser çor çiwal çer kirine ser ew stoka li halê xwe radikirin dinî vî xanî dîtir radikirin wê makîneyê xwe danî û derdana lê neçikir tevdê necne rano wê rakira yan her malekê qasî arvanê wan tê de. Yan qasî ku yekî deh dewara xwe yên dewarî wan tê de. Wên tevdê negîl diweşe diçû em ne zilmê de bûn. Dest niha jî rind dinya rind bî tehm nenayê dawî şer e. Niha temenê te çi qas e? Temenê min 78 sal in. 78? Erê. 78 sal in. Înşallah Xwedê tenduristî baş bide te. Xwedê ji te razî Sihetê xweş bide te. Elhamdulillah. Tu tekirma dibêjî? Lo tekilna min ji xwe dûr kirin. Te ji bîr kirî, he? Tekilna ez hez nakim dibêjim ez kê çi dibêjim. Dema tu bi tenê bê dibêjê. Ka ji me re jî tiştekî bêje. Tena dema ez tenê dikim na ew hev xelewên min heva. Min ez xwe re ji te re digota li ser miriyan, li ser saxan, li ser qewmiyetê. Li ser yanî her tiştî digotin min cem te dişand cem te tê de ew dikirin. Dest ez niha li ortê ew ez kê çi torê nî sitî ez hinekî fedî dikim. Welo. Tu nabînî tişkî ji bo me? Na Ji bo xatirê me? Na tevin dikirin yanî qurban tevin na min sê dadger te zorê netî çikûn. Na tevin neçîn dikirin. Na li nigekî xwe dêşik dada na tevin dikirin. De gelek spasiyê te dikim. Gelek spas saeta te xweş. Mustafa em werin te ji me re stranekê bêje. Kerem ke. De. Yara min e berdewe çavreşana va gund e Yar melek e, yar melek e Bejna yarê sorgulî Deşt û zozan xemilî Agirê dilê min vemirî De were ba min, de were ba min Keçê çima tu tirsî Man ez xortim tu qîzî De were ba min Bejna yarê sorgulî Deşt û zozan xemilî Agirê dilê min vemirî de were ba min. Wey gelek spas bijî ji te re Mustafa. Em werin ba te. Tê kengî pirtûkê çê bike? Wellahî em dibîne hîvî ne em e înşallah nêzik çêkine em hewil dikine yanî em bê em bi erebî em hewil dikine ku em em Hewildan dikin. Hewildan dikin belkî em çikî zû em e çêkine înşallah em berhem Yanî berhevtî ne. Gelek helbestê te hene? Hene zêde ne yanî em Têra pirtûkî heye? Înşallah pirtûk in belkî keça min jî Necah alîkariya min bike vî hawî de wê jî got ez alîkariya te bikim ji te re pirtûk. Û lê nêvîn? Û nêvîn jî teban ekîd e. Gelek spas Ez tu sax bî ez dixwazim helbesteke çûçik ji bo kesê hane ku ji welat derketine û çûne Ewropayê ji bo wana ez. Yani kes em bêjin ji welatê xwe koçber bûne. Welatê xwe koçber bûne diyarî wan bikim ez ji bo wan bêjim. Ez dibêm axa welatê min şirîn e, ez jî dûr im her du çavê min didin girîn e. Aha tê serê me kurdan gelo bira kes nebîne. Em kurd in xwedan maf û erd in. Kobanî û Qamîşlo û Efrîn e. Dayê negrî û nelûrîn e, kul û xeman ji dil derîn e. Gelê kurd bes e, Tev da yek e. Gelê Kurd yek e, bes e êdî xeman nekişîne. Ez şehîd im, can fîdayê welat im. Rake ala rengîn û bilînîn e. Maye nêzik ez, maye nêzik welatê me ava be, ez ji wan re dişînim mizgîn e. Temaşevanên me niha em li gundê Ziravikê ne. Em derbasî oda mixtêr bûne. Ev oda mixtêr oda mîvana ye. Her kes tê di vê odê rûdinê. Lê em ê kî ji apê Osman bipirsin dîroka vê gundî. Ji te re dibêjin Osmanê Elê. Erê. Ne? Erê. Bi vê navî tê tê naskirin. Erê. Apê Osman em minekî behsa gund bikin. Navê ziravikê ji ku hatiye? Navê ziravikê xortek hebû, ne zirav bû, dirêj bû, jê re digotin ziravik. A nêvê wî lê gund bû. Çima dirêj bû? Erê çima dirêj zirav bû. Ji ber wê Nêvê kirin hatiye. erê ser wê kirine ziravik. He. Kê gund ava kir? Zû dê ye ana emrê min xwe 80 sal e bes ez nizanim ke berî min va berî min kî çêbûne. Keş te re negotî mesela mêje ji 300 sal de 400 sal de ye. Na wellahî min re negotin na. Ê destpêkê gund ava kirî kî bû? Ê destpêkê gund ava kirî El bû û ew bû Îb bû. Birê hev bûn? Erê birê hev bûn her di. Elê Ehmedê û Îbê Ehmedê. Vana birê hev bûn her du. Navê bavê wan Ehmed bû. Erê. Erê. Wan gund ava kir? Wan gund ava kir, her di tenê têda bûn. Û yek diçû koçerî berê koçer bûn. Berê nebînên ha hûn çend gund rû diniştin. Berê pez bûn, hemî pez bûn. Erê. Derdiketin koçerî yek ji wan derdiket yek dima. Digo vaya gund be bira sebî kes nêt gund de rûnenê gund dest me nerê. Û pêra wext zemane pale bû, me bi destan pale dikir, me bi dasê pale genim dikir û çar gundê me teqiya av. Feydê re diçû. Newal hebû. Erê. Çem. Erê. Av diçû. Îcar li wê derê min nêv lê kirin kaniyê feslê. Min bi avê li wir bû. Çend kanî li gund hebûn? Kanî kanî pêre pir bûn. Feslê vir da, kanî feslê vir da pir çêbûn. Niha girik li gund heye. Li kilek wê girî re av derbas bû. Ha erê wê hêlê re. Pişt gir re. Erê wê feydeyê re derbas bû. Ha bîreke mîtorê li vê derê çêkirin, kolandin û bîra binê vê bîrê derket bînî vî xanî fere bû. Û mîtor dane ser û pembe diçandin. Bîrê kevin berê hebû? Berê bîrê kevin bû. Ew bîrê kevin. Yek tenê bû. Erê. No bîr bîr çêbûn yeke dîn vê derê ya vir yeke dîn. Pênc bîr berê hebû. Erê erê. Heva bi destan tî kolan. Berê destan tî kolan dibûn erê. Pênc bîr ku şeş bûn. Şeş bîr bûn. Ka ka ez werim ba te, ka tu bêje. Em destpêkê te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Birahîmê Nebo ye. Neboyî bû. Apê Birahîm, di gunda te got we got çend bîr hene? Bîrê esasî di du ne. Di du ne. Yek bîrê mîtorê bû. Kevin de eceb pênce û diyan de pênce û pêncan de di mabênê di dî û pêncan de mîtor li kolan ne mîtor tê de dayîn li jêr de dayîn tilimpê ew bû mîtorê tilimpê senterfîş bû deno av sethî bû ku çal teqiya bîrgî dihatine dev jê. We ava xwe ji wir digirt? We ava xwe ji wir dibir? Bend hebû, bend çê dikirin, av li erdan bela dikirin, erdê ku bin bendê re jêr de xerbî de çû û ew jî li va golana pê av didan mîtorê va golê dîne li vê hêlê bendê vê hêlê feydê qulbeyê feydê pê av didan. Ava sethî bû, pir bû, mîtor erd bela dikirin, sa jî çê dikirin, cîhanê nizm herî bilind dikirin sa yanî sebî av tê re herê. Yanî bi giştî çiqas ev bîr di gund de heye? Bîr eslen pênc bîr bûn. Pênc bûn. Pê re, pê didiyan re êdîn hatine kolandin. Bîra Mixtîr hebû li jêr, bîra Hemê hebû li şerqî gund, bîra Xelef li qulbeyê gund hebû, bîra Emerê ew jî li vê derkê hebû. Bîreke din jî kolan pê re nibû yan ji wan nitir bû a Emerî Korûl ew jî li vê rê hebû. Bîra Emerî Korûl jî hebû. A Dehû jî li vê rê hebû. Dehû ew hin jî Emerê nit. Baş e. Di gund de em bêjin ev bîrgî hebû. Ji xwe ava xwe em bêjin we çi berdiçand? Mesela di vê gundî de çi dihat çandin berê? Firingê sor, xiyar û xitî û tiştê wanî diçandin, pemir diçandin, Berê dar kêndir tune bûn. diçandin. Berê dar li gund tune bûn. Dar. Na dar nebûn. Niha ji ber gelek dar li gund çêbûn. Niha va va nine va ji 25 salan 30 salî vir tane. Muxtar ez werim ba te. Kerem ke. Bigir min li mayk bi te re be. Ya hela. Muxtar niha hûn ji kujen eşîrê ne? Em eşîrê me re dibê Qeremdalî eşîrê Kêtikon. Kêtikîne Kêtikîne Qeremdalî ne. Belê. Erê. Gund hemî eşîre yek e lê em jî hin eşîr din nav de ne. Gund hemî Qeremdalî ne. Ne me na ku yê ku erdê xwe zirifke tune bû qebûl nadikir got ney Qeremdalî ye. Û yê ku di rûnişt de Qeremdalî hinekî qismekî meylî Sûsanê Qeremdalî ne qismekî li Xanê ye. Gewrike gird dibû yê Qeremdalî ne. Yani hûn bêtir ji axê hez dikin. Kêtikon erê. Cot dikirin, pola dikirin, destan webûn. Berê bîr nema ser bîrê we got bîrê hebûn sê çar bîr tê de hebûn di guna rûm de kevin bûn. Mileşto lê rast kevira ser bû dorê xwe ew bûn lê rast hatin de şûnê wan ku pê av derxistî jî va kevira şirîtê kaş kirine wanî em bê bên. Şûn wanî kurt bû tema ew çerex warê na tene pê avê kaş kirine destan wanî qalaç derdixistine. Pale dikirin işte Û milet cot dikir, bêder bêder bûn, dewar xwe dikirin, pez xwe dikirin, wek dîn. Niha gund hemî mirovê hev ne. Hemû mirovê hev de ne. Niha jî dor pir bûne, mehserê zeytûnan lê çêbûne, du mehsere çêbûne. Û gî mirovê hev fizdiq çandine. Mehsera kevin jî heye? Mehsera kevin jî yek jî ne çêdikine, henî wextê wê temam bibe. Du mehsere têya çêbûne gund. Ê kê ne? Yek a Xalidî Heydo, yek a Hesênî Xelefî, Hesênî Xelef e. Herd pisman bê hev dikarê wa pê hev dine. Tiya çê kirine milet berê çû Mimicê çû em bê wêlê Mimicê diezî bê not ber mê mesele wê. Di gund de hey? Gund gund. Ji xwe niha li Kobanê gelek darê zeytûnê çêbûne. Çi hebe zeytûnê li mentiqê Kobanê pir in. Yanî Gîderê çêbûne, li vir çêbûne, li gundokî çêbûne. Belê. Û yanî. Ji xwe niha em bêjin gundê we bi hemî malbetekê tê naskirin lê em bêjin bûne malbet. Eşîr yek e. Eşîr got Qeremdolî ne, eşîrê Qeremdolî. Mesela em bêjin niha hemî navê wan, piştnavê wan, kuniya wan yek e. Konê wan Qeremdolî got Qeremdolî ketikî Qeremdolî mane giya kir Qeremdolî giya kir. Yani di nasnama wan de di nasnamê wan de hemû yek in. Hemû yek in erê. Bes otê pir in yanî Qeremdolî otê pir in. Misikî hê, Îsalon hê, nizam ew hê nê xwe. Di gundan ev ne? Non siftekê hene, Resûlsonê hene, her henek yanî ota. Na ez behsa gund dikim. Yani gund navê wan Kuniye wan li giştî yek e? Sisê ne. Ka bêje mixtar? Gundî me yanî. Malê Îbê hê, malê Xelifî Beyrê hê, malê Îsî Mencê hê, malê Hemî Mistefî hene bo ewan. Malê Îbê hê, malê Elî Emerê hê birayê hevdor bana. Bo hergî malbat in yanî. Na gundê we çend mal ne? Gundî me Gî bi hez dorê sed malî heye. Got miletê we çûne bajara jî. Çûne bajara ne çûne Kobanê melek çûne derba be serê ev DAIŞ ma dagî derk gundê pir bû beregî çûn yan deran Tirkiyê ne li çûne dewletan erê no. Şixa mekteb jî li gund heye dibistan. Mekteb jî heye mektebê berê mektebê hebû xanî herî me dixwend berê zemanê me ber xoca dixwend dûra mekteb çêbû cem me dûra We li ber kê dixwend? He xoca me Quran dixwend. Kî bû xoce? Xoca pir bûn nizo. Ne ji gund bûn? Ji gund bûn hinek hinek ji deran dihatin zor xwendina yekî tîlewê hebû dihat. İşte ew me Deheryan dixwend, deherya cam tune pêz. Ma dora nexwend. Çima bêjin niha bi zimanê kurdî tê xwendin? Erê niha zimanê kurdî. Gelek xwendevanê me li gund hene. Erê gî pir in. Ê em ê şade standine. Şade giyan standî, ustaz pir in, mamoste pir in, erê niha giyan şade standine yanî pir in erê. Min ji gelek spasiyê te dikim. Gundî va girî gundî me em tarîxê gund nezanin bes em gir zanin dorî çar sal çêbûye va girî gundî me. Teban Guna Rum dê tu em nizanin. Dema Kurda be, ev cihê Kurda ye. Emrê xwe dorê çar sal e. Berê min hem dizat ne çend salan berê berê me jê pirs kir. Got dorê çar sal e. Saeta te xweş. Sax be gelek spas. Jixwe Kurdistan e cihê me heye. Ana jî va gundê şehîdan e 41 şehîd e xwe hene. 41 şehîd xwe hene. Em pir ew in jî em mezûr in ku em pir çareyê jî bikin. Em birîndar in temam mesraf dibê em birîndar in wellahî. Çiqa hemî şehîdê me ne. Gelek spas. Xwedê ji wan. Temaşevanê me, me re behsa berxwedana Kobanê bike 2014. Bi rastî jî Kobanê hemî bajarê Kurda, hemî Kurdê me kirin yek. Her kes jî berê xwe da Kobanê. Lê bi rastî jî her keskî, her qehremanekî, her şervanekî, her dayikekî, her bavikî em bêjin pirtûkek li ser we lazim were çêkirin. Ji ber ku qehremantî gelekî mezin li vir hat kirin. Lê em bêjin piştî wê lazim e ev belgeh bibe, ev qehremantiya wê. Çawa DAIŞ êrişî vir kir? Lê em bêjin filmek hat çêkirin, navê filmê Berxwedana Kobanê bû. Her kesî lê temaşe kir. Niha em li vir ne, em mîvandarê lîstikvanê Mîrê DAIŞ bû. Merheba. Saxbê. Kerem ke navê te Hemû ye. Erê. Tu bi xwe jî emîrê DAIŞ bû. Rast e. Ne? Erê. Her kesî te temaşe dike, ji xwe te te nas dike. Erê. Te em bêjin cilê reş xwe kiribû. Erê. Riyê te dirêjtir bûn. Rast e, erê. Te bi erebî em bêjin fusha. Lûxetê fusha. Tu daxifî? Erê. Ne? Erê. Hevjîna te hevjî? Rast e. Ne? Erê. Ka me bide. Çawa tu baş e? Baş im. Navê te bi xêr? Bes e. Ser çavê min. Çavê te sax be. Kam car diwerin ba te? Em jin ev tu berê cara nelîstî bû. Ne di şano da, ne di filma da. Cara yekemî bû. Rast e, erê. Em bêjin wek çawa miletê Kuban her kesî berxwedanî kiriye. Erê. Ne? Erê. Lê te çawa kanî rola DAIŞ bilîsta? Rolê DAIŞ film ew girêdayî Kobanê bû. Lîstikvan tedî tune bû li Kobanê, em megî xwe xwe ava kir. Kes tune bû rolê Emîr DAIŞ bilîze, ez mecbûr mam ez rolê Emîr bilîzim. Û çunkî ez ewê wan zanim. Yani bere şerê Kobanê ez tê de mame, ez zan çawa kar dikin, çawa şer dikin, hereketî wan çawa, ewê wan ez ê jê fêhm dikim. Ser vî esasî hevala min re gotî rolê Emîrî DAIŞ bilîzî. Ser vî esasî min rolê Emîr daşt. Hema kêfê min jê re nehat bes ez mecbûr mam ez wî rolî bilîzim. Ne. Erê kes tune bû. Rastî zehmet e. Zehmet bû erê. Çawa em bêjin carekî de piştî em ji Efrîn derketin min jî rola em bêjin walî Tirkastan careke lîst em bêjin di şano de bi min zehmet bû. Çawa ez ê werim rola dijminê xwe bilîzim nase. Ema şano e, film e mecbûrî tu bikê. Te bi xwe şer em bêjin em bêjin te bi xwe jî şer kiriye. Erê erê erê. Ne? Erê rast e. Te li ku derê şer kir? Li gundê xwe li em bêjin deverên din. Na dewra li gund de destpêkê em çûn li gundan me nobet digirt. Pişt re ku wa çayê gund dest me çûn em ketin bajêr zarok çûn derbasî bakur bûn em ez vegeriyam me Kobanê. Min cihê xwe li wir de girt. Te di şer de girt? Erê min cihê xwe şer de girt. Dema em bijin te tu fikirî bilîzê. Yani çawa çêbû? Mesela kê ji te re got? Yani got tu liyaqî vê dûrê tu bilîzê. Vê rolê bilîzê. Hevala ji min re got esas ez rolê Şehîd Abû Leyla bilîzim. Ê kes tune bû rolê Emîr Daş bilîze. Got wela kes nalîze xêrî te. Min got heval ez nalîzim erê na got ku eger te nelîzî got film çê nabe. Ez min got temam ku ji bo filmê dixwazim filmekî serkeftî derkeve, filmekî baş derkeve got gerese te bilîzî. Ser vî esasî min rabû rolê Emîrî DAIŞ min lîst. Baş. Em werin ba hevjîna te. Te dema em bêjin diçû dilîst. Tu razî bû vê rolê bilîzê? Ez ne razî bûm rolê DAIŞ. Bes ez ji bo Kobanê razî bûm. Bijî ji te re. Bijî ji te re. Te bi xwe tu jî dema şer de te jî li vir mayî? Na ez li vir nemam. Te çû Bakur? Ez çûm Bakur. Tu bi tenê xwe vegerî, hemû bi tenê xwe vegerî. Erê. Ne? Erê. Ne. Em bêjin dema em bêjin piştî film bela bû. Te hevjînê xwe dî. Tu pê kêfxweş bû? Pê kêfxweş bûm. Ez bi DAIŞ ne kêfxweş bûm. Bes ez berxwedana Kobanê kêfxweş bûm. Allah bijî. Min got film çêbû. Ne. Em jî na. Belkî te dî na em bêjin dîroka me Kurdan piranê dengbêja gotiye. Erê. Tu behsa Derwêşê Ebdî bike ya Yusufê Erê. Şer bike, Xecû Siyamed yanî çi qehremantî, eşqa Erê. Kurd ev dengbêja ber digot. Rast e. Lê em bêjin niha di vê şoreşê de rigandina me pêşketî, mesela em bêjin komîna film pêşketî, Rast e. çand û huner pêşketî, her kes karê xwe dike. Em car diwerin ba te? Ne. Em bêjin dema tu dilîst. Erê. Ji çend sala ber xwe da? Em bêjin film. Film destpêkê 2018 de hat cem min ku em ser ji bo ser film bixebitî. 2018 de şerê navbera Serê Kanî û Girê Spî dest pê kir, film îptal bû, sekînî. Piştî du salan dîsa xeber dana me, me amadeyê xwe kir ku em ê dest bi kar bikin, dest film bikin, bikişînin. Piştre me waçê em kê dest pê bikin, me hazirtî xwe kir, rewşa koronayê derket. Dîsa me îptal kir. Yanî çend sal e berxwedan? Walla de ew berxwedanê filmê bi xwe neh mehan me re qedan. Tevdî em çûn perwerde me dît û erê na filmê bi xwe şeş mehan qediya. Te bawer dikî tu bi dawî bikî? Mesela te got ez ê bêjim rojekê te got ez ê bilîzim. Te kanî mesela dema ji te re gotin te bawer dikî tu bibî mumesêlek em bêjin lîstikvanekî baş. Na destpêkê çend rojê perwerdê pir min zehmet bû. Min nikanbû bilîsta. Ez dihatim malê zaroka min re digot tu ji bo çi ranakevî? Min digot ez newêrim. Min digot ez nika bilîzim. Digot mere min got min soz dayî gerez ez sozê xwe pîk ya got çi soza bî ez naçim min got na wela min soz dayî gerez ez sozê xwe pîk bînim ez ilim. te nedişt here. Digot tu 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 ranazeyî tu xewa te tu xew nakî. Ber te diket. Erê. Digot mere min got na min soz dayî gerez ez sozê xwe pêk bînim. Erê. Ji vir de em çûn ew ê me perwerde didît carekê navbera xwarinê ye rolê min heye ez ê bilîzim me. Ez hingî ser xwe de mijû dibim difikirim ez şaş me çi bikim. Em navbera xwarinê çûn em ketine xwaringehê em kê xwarinê bixwine. Min derxist kinîk derxist min devê xwe paqij kir. Ez hingî ser rol difikirim. Min kinîk avî di devê xwe. Me avî di devê xwe û ser ew xwar. Yaw nêrî yaw ne nan e. Min nêrî ew kinîk min het derxist kire berîka xwe. Kes min nehesî min kire berîka xwe min got ji bo bire kes min nebînê. Înî ez welgî ser ino rol mijûl dibim, ino çawa ez bilîzim, ez dixwazim baş bilîzim. Rastî te gelek xweş lîst, min temaşe kir jî. Belkî wekî em bêjin hemî ekranê jî derxist, wek min jî gelek cara lê nirî. Rola te gelekî xweş bû, ciwan bû yanê, te baş dilîst. Em bêjin piştî tu lîst û film hat bela kirin. Tu li kolanê Kobanê digerî, min e çi ji te re digot? Digot wa emîr hat, wa emîr çi ye? Min digot çi emîr? Ew fîlm bû, min got qediya, min re nebî emîr. Kî ve min ne ji emîrtî re tê ne ji daştî re tê. Ji vî nevî ser min rakin. Na pir caran ez darim heval tên dibê wa emîrê me hatiye. Ya heval çi emîr me emîr ez kirim rast emîr. Pir caran min darim ziyaret dikin dibê wa emîr hatiye. Ne. Ez darim bo hevalekî dibê heval hemû dibê kî ye? Ez bî bî emîrê DAIŞ tam min nas dike dibê temam bir derbas bê. Ya got dibê çi emîr DAIŞ? Dibê ya wî rolê Koban de rolê film de lîstiye emîr DAIŞ vî nêvî tê naskirin. Te bi erebî te fisha bêjin eke a resen tu diaxifî. Ha resen ez î çendî kî umî me min xwendin nekirî. Te xwendin nekirî. Xwendin hîç nekiriye. Ez perwerdeyê re fîrî bûm. Hatim yekî gund Me fîrî fisha dikir. Te çi digot ka li bêje? Min ez fîrî fisha kirim. Wî ji min re pel nivîsandin û min ji mêjî xwe de min digirt. Bi mêjî xwe de min digirt. Wa çaxê dibê nan destpêkê reşê ew ew êrîşî Kobanê dikin dibê seyetim û muhacemet et-telle elletî tetillu alel-medîne bil-quwwat et-te'zîzîye elletî sewfe te'tî. Er-Rebbu me'na eyyuhel-uxwe. Ve minel mustehîlî en yestetî'û muqawemet quwwatuna selasetu cewanib el-medîne biyedina emma et-tereful axer fehuve muhasarun min qibel et-Turkîye leyse ledeyhim firsetu ala husûlî ala ed-de'm seyehzerûne el-muqaweme ve lakin len yetûle emedehum. Gelek spasiya te dikin. Mala te ava bê. Sax bî. Jixwe herî dawî jî serkeftina a me bû, a Kobaniya bû. A hemû miletê Kurd bû. Rast e. Ji ber ku dema tu derbasê Guristana Şehîda dibê, tu dinirê zarokê hemî beşê perçeyê din Kurdistanê tu li Kobanê dibînê. Herî rast e. Baş e. Hezar rehme li hemû şehîdên me bê. Sax bî. Û gelek spasiya we dikim. De virda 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 Ereb edlana min e kale gewrê virda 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 De lê ereba min min got te kuşkî kitanê berra dayê ser dêman dêmî qirda De bira sebî xatirî çeleng û cemalê te li hev hatî taveke rava ji yalan yalî bayî kurda. De bira tirîj tirîjîn biba tirîjeke xwe berda ser qereber kelî kal tirîjeke xwe berda ser gundî helincî şêranê li berî çemal nêv elêdîn û meefe gewî pirda virda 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 ereba min virda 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 virda. Lê erebezê çûme şûnan û şûnê wêre Min destê xwe palikandê li kevir û kuçkê şûnê wêre Kevir û kuçkê şûnê wêr bi min re kêlim yan got sêwî evdalî xelkê û elame ku te xêr e. Min got min wenda kirê ereb edlana xwe kalê gewre duhinîne pêre. Got ereb edlanê te bar kirê danê bakurî bîran bîre têre. Min şalê xwe li milê xwe kir erdî berê li dev xwe kir. Min balê xwe dayê min dî ereb edlana min e kale gir di seyêm lige xwe hebûn xerbî malan diçêrand û hil kir. De lê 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 ereb te jî destî sibê ra denge li şivanan dikirê. Şivana li serî serîfa li pozî û çirma bi bilorê sîsqewax dewarê xwe diçêrand û hil kir. Lê ereba min ê te jî destî sibê ra denge li şivanan dikirê. Şivanan li serî serîfa li pozî û çirman bi bilorê sîsqewax dewarê xwe diçêrand û hil kir. Lê ereba min ê te jî destî sibê ra bejn û balavê xwe zirav dayê ber xeml û xêze çavê reş û belek ji min ra tijikil kir. De vir da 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 Ereb edlana min e kale gewrê vir da vir da vir da vir da Hay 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 hay. Wey deng li dinê bê, wey deng sax bê. Bînerd Ezîz em mîvandarê hunermendê me, dengbêjê me Kamilê Kobanê ne? Erê. Bi vê rengî ji te re dibêjin. Erê. Ne? Erê. Tu çawa yî tu baş e? Sax bî spas dikim. Mamoste ev strana min cara yekemî ez dibîsim. Ev a kê bû? Ev strana strana Mişoyê Bekebûrê. Wî bi xwe gotiye? Erê. Dengbêjê yekemîn di Kobanê de Mişoyê Bekebûrê li Kaniya Kurdan rûdinişt gundê Miktelê bû. Mişo û. Gelek stranê wî hene. Gelek stranê wî hene. Mişo ê hanî yekemîn bû di Kobanê de. Belê. Belê. Gundê wî Bûbanê jî heye. Bûban ji xeynce Mişo ye. Bûban ewna jî dengbêjê xwe pir in. Hene dengbêj malê Bekenadî. Belê Bekenadî. Erê. Baqî Xido. Baqî Xido. Erê. Mişo ez dibêjim va Mişoyê dibêjim. Mişo û bavê Baqî hevalê hev dibûn hindawî. Baqî Xido. Xido û Mişo va hevalê hev dibûn. Baqî zatê ji herdên ho bû strana. Baş e. Erê. Mamoste nav vê stranê çî jê re dibêjin? Ereb. Ereb Edlana min ê Heylê. Erê. Ereb dirêj e bes min parçe ji Belê, belê, belê. Stranê berê Erê dirêj e. Bi saeta dihat gotin. Belkî hêvar dibû heya sibeh ne ji nediqediya. Erê, erê, Ne? erê. Mamoste min êkî behsa rewêtiya te yî hunerê bikin. Çiqa te gelek em bêjin di koma de jî kar kirî. Erê. Koma em bêjin Cûdî. Na dengbêjê ev yekemîn wexta ku sala hana ku em ji gund derketin çûne bajîr di 79an de heştî de bûn dorin 79an de bû em ji gund çûne bajîr. Wê çaxê emrê min Mewlîdê min 71 bû. Yani emrê min neh sal waniye bûn. Di wê derkê de di Kobanê de min kî nas kir? Min Evdîla nas kir. Erê û Memed min nas kir. Helbestvanê me. Erê. Destpêkê koma botan damezrand Evdîla bû. Wê çaxê muzîk pir qed ew bû yanî pir kesekî nikom zû zû muzîkê xista ji ber hikûmatê û ji ber erê no û haliyekî eyb bû. Yanî yekemîn em bêjin wê demê Ebdîla bû. Ebdîla bû, Memed bû, Fadilê Çep bû. Belê. Zanî û Şehîd Halim. Zanî komek çêkirin di heştî û sisiyan de. Navê wê Cûdî bû? Lê nav kî din bû? Koma Kobanî. Koma Kobanî Erê, Koma Kobanî. Erê. Te ji wê demê cihê xwe tê de girt? Me çito cihê xwe min tê de digirt, em diçûn dihatine cem hev de. Yanî ji ber muzîk yanî min jê hez dikir, em diçûn dihatine cem hev de, li malê min perwerde dibûn, ez diçûm li kêrkê hebûm me alîkarî hev dikin, ne destpêka Koma Botan bû. Koma Kobanî bû wê çaxê. Piştre di 84an de teqle kirin, kirine Koma Botan. Zaten Koma Botan jî pir fere bû. Belê. Gelek şehîdê xwe çêbûn. Koma. Kobanê bike, di wê demê de berhemê xwe hebûn. Erê. Çêkirin. Erê. Evdîlî Evdîlî çêdikir. Stran. Stran. Em bêjin stranê koma Botan ya jî koma em bêjin a bibirîn a Cûdî, koma Cûdî ya jî em bêjin koma Kobanê. Stranên herî deng dane kujana bû? PKK namire şîn dibê li her derê. Koma berxwedan gotiye? Ew Koban Botan jî got. Koma Botan? Erê, erê. Ew bi xwe stran a we ye? Erê a Kobanî ye. Erê. A koma Botan. Gelek stran wê demê xweş derketin. Gelek hatin gotin, pişta çemê te Feratê hate gotin. Em hinekî behsa gundê we bikin, Ziravikê. Mesela bêje başqayê te kes dengbêj tê de heye? Na Ziravikê pîş ez harî dengbêjî de çikê gişte re ser bêjim, dengbêjî berê pir eyb bû. Eyb bû milet yan digot filan kes stranbêj e. Stranbêj e digot dûman e. Ne digotin ew ziman diparêzîne. Mesela parastina zimanê me. Wê çaxê wergo nizan. Erê. Alî Ûsê hebû. Ji di gunda Ziravikê de. Alî Ûsê bi xwe min jê re mem lê xist. Wî digot min nizan bo strana bêje. Ez çûm me mala wî min kurekî xwe hebû tembûr dozanî min çû werga min mem lê xist. Wî jî manxel dilîst. O teqle bû û got. Ew bû. Erê, Niha ji xwe nifşê niha kes. Na nifşê niha hene mesela Ocalan hê kurî Elî Elî Beko zanî ew jî niha li mamosteyê li Cizîrê li ser gîtarê mamosteyê muzîkê ye. Hene nifşê nû Em ê ji xwe niha çand û ner Erê çand û ner ji ve Piranê keç û xortê me çand û ner de cî dikirin. Baş e mamoste em dixwazin stranek din ji te guhdar bikin. Ji bo em digirin ji ber ku em gihiştine dawiya bernameyê. Em ê xatir bixwazin û ger dixwazin tişkî bêjî gotinek te. Ev strana ev strana jî ew Mîr Bedirxan hate cem bûm mala Bozan Begê wê çaxê derkete ser girî ew girî kanî. Dî tirên derbas dibe ye ev strana nivîsand. Kijan strana? Xweyî ku niha ez bibêjim. Navê stranê çi ye? Bira nata zivistan. Heh. Belê em ê ji xatir bixwazin bîner ezîz li vir jî em dikin dawiya bernama Axwelat. Em dawî de jî hatin bo mîvandarê hunermendê me Kamilê Kobanê. Çi xweş e nikî lev hatî. Spasiyê te dikim. Spasiyê xwediyê malê dikim. Erê hinadî. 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 Mala wî ji xwe. Em jî dibêjin bi xatirê we heya hefteyekî din li benda me bin. Kerem bikin mamoste strana dawî ji me re bêje. Birana ta zivistan, birana ta zivistan. Hêşîn nata Moristan, hêşîn natal Moristan. Bira nata zivistan, bira nata zivistan. Hêşîn natal Moristan, hêşîn nata Moristan. Çîçekên sor û ezmanî, çîçekên sor û ezmanî. Hêşîn batal goristan, hêşîn batal goristan. Hêşîn batal goristan, hêşîn batal goristan. Vî bayî guve guve, vî bayî guve guve, şala edl û dilive, şala edl û dilive. Vî bayî guve guve, vî bayî guve guve. Şala edl û dilive, şala edl û dilive. Ramûsanê keçikan, ramûsanê qîzikan. Qeymaxel ser hingive, qeymaxel ser hingive. Qeymaxel ser hingive, qeymaxel ser hingive. Ha vir da gewrê vir da, ha vir da rindê vir da. Çend male di koka girda, çend male di koka girda. Ha vir da gewrê vir da, ha vir da rindê vir da. Çend male di koka girda, çend male di koka girda. Çerx û felek didine yektirên yek hesine. Çerx û felek didine yek. Tirên yek hesine min xwestî ya biçûk e dane min ya mezin e min xwestî ya biçûk e.